Yanî rastî ji me re bî wek surprîz ge em sihorê rabîsa xwe me fekirî li çapemeniyê de serokatî li taxîve piş wî ji heft hevolên wî hene li taxîve yanî ji derheqê li vê ewediyê de got em ê hêdî hêdî qedeme qedeme hatiye em ê yanî vê sûrecê em ê hêdî li vê sûreca xwe berdewam bikî em ê milê yanî ji milê barişê ve hêdî venî ez ê bîje 50 sal ev tekoşîn dewam dike. Yanî hêdî bes e heta demkî hêdî me divê ev kuştinayî hêdî nebe, hêdî barişik çêbe li heremê de, li Kurdistanê de û li hemî cîhanê de. Rastî em gelek hem milgê keyfxweşî yanî çek û îmhakirin hem milê dî de ji xwîn hêdî nerijî yanî hêdî hêstirên dayîka hêdî em bawer dikî hêdî naherikin. Yanî ev dîmenên holî em pî gelek keyfxweş dibîne. Yanî milgê em hestiyar bî milê dî de em gelek keyfxweşî rastî. Yanî hêdî kuştinayî jî heta demgê yanî ez bîje yanî mo çi bike mo çi bike gelek mo dawiyê yanî mo lêkhatinik hebe ev şer dawî bibe yanî ti kes pî karî nabîne yanî her kes pî dixwesire yanî heta tu bijî dewleta Tirka ji dayî tu fetkê ekonomiya wê hatiye sifirê sekiniya yanî pereyê wê tu li bîjî tu li milyara pere tu îro yanî tu li dî no no çi serwîsa ez ê bîjî zarokî ye yanî milyarek pere îro değerê wê nema yanî di roja tu bidî zarokê xwe no bi xeşlixa wiqet di pereyê wê bîqîmet biya. PKK dibêje ve di sê adim ve di sê govên girîng kovêtin yanî her Vêca yanî gel û xwe jî em wey gel jî em niho em fetkî milê dewletê, dewlet milê yanî hikûmetê çi bîje. Yanî îro jî bangawazîk ya Serokkomar hebî ya Erdogan. Yanî tişto go go me me destê xwe û demê daye êkdû ev hê berdewam bike. Yanî hêviyê me ew in yanî wek demên borî wey sûreca 2014 15 dîsa ê hin nê nebî ji me lingê xwe li masî da me mase qulipand yanî hêviyê me xurt in yanî em ti demî bîhêvî nebîne yanî em ê her tim yanî em jî şûpdar bîne yanî me divê her du milî jî govên girîng her du mil jî bavêjine. Yanî awa jî intawa ew kir ew jî dibêjin êdî bes e. Bêjin bes e yanî bila hêdî me Gele can, gele ew da jî dîsa em bêjî dîsa me da zavê destê xwe dirêjî aşitiyê û hewerheviyê û her tiştî dîsa em bêjî bes e. Piştî ev sirij da me û da pêşiya me em gelek keyfxweş bî, gelek keyfa me hatî. Me got ve 36 sala ev ewe siriceh dewam dikir. Zaten çiqa em bêjin jî her tiştê min ê dayîkan e. En ez û xwen ho aîla heşî dane min. Du keçê min ye dije xezî û xezî zêdike ez dîsa ez ji dije bila barij bim. Bila kedame me şartı bila ti dayika neşartı. Em banî me banî dayikê eskeyakê me yê polosakê me yê geylakê. Me got ho bîn em dema me got dayik dayî hemî êki. Me dîsa piştî ew sirij da pêşe me em gelek keyfxweş bî. Çi tişta gotî em her berî tiştê amade yî. Em her ewê me sekinî. Piştî komê gêrî hatî çekê xwe teslîm kir şewitandin. Geleke vêca gel em gelê ji xwe keyfxweş bî. Em pê serbilind bî, em serfiraz bî. Piştî zaten sewişt dibêje em her ewî ştexaliyê wî her reketê em em sekinî em amade yî. Vêca geleke vêca ew jî Piştî ev tişt me her tişt ser milê xwe daniye ser milê xwe me hazir kiriye gele bije dewlet jî gavê bavêj. Serok got sîleh me got temam got barj me got temam got eşîtî me got her tiştî gotî me her me temam kiriye me daniye ser milê xwe gele bije dewlet jî gavgê zêde bavêj. Geleke ezmanê me serbest bike. Hevsiyê me çi hevsiyê çi tişt bin ne yê siyasetê bin ne her Çiqa gere efûgê umûmî bidin, gere efûyê bidin, ne ensangê çawa berdi deha bilê tê, ne. Gere gere efûgê mezin bidin. Gere gavê spehî bavêjin, bes e. Bila ser serok û cumhurbaşkanê her tişt bila tê de rûnê meclisê ser kursî û masa bila biştexilin, bila elayê dinyayê de bikeve fehliyeta dinyayê bikwe. Çawa PKK sîlih anî danî, sîlihê xwe destê xwe şewitandin, bila jî welê rûnê ser masa û kursiya Banê sewe jî bike bila sewe jî bê ew jî eyne bî ye. Neçir niho dibêje ez sipasê her kesê re ji hemî bar. Kurd û Tirk em hemî bê hevi ez destê we hemist ki bila gere sewe jî bînin û Erdoxan çi Cumhurbaşkanı hemî em nabijî kî hemî dewleta bila bê ser kursî masa rûnî ji xwe re bike bila vê bikeve çavê dewleta bikeve dinyayê dinya bikeve heyecan. Gavekî hate avêtin eva jî ji bo me keyfxweşîkî mezin e. Lê belê heya nuho eva sîreca 27 Sibatê heta îro weke tek alî tê xweyandin. Em li hêviyê ne, em hêvîdar in ji vê saetê şûn de. Çimkî kar û xebatê Tevgera Azadiyê 52 sal e û şerê çekdariyê 41 sal e. Yanî tabî kî kar û xebatê me nû mezin bûn, zêdetir kar û xebat ji me tên xwestin. Lê belê em bêjin weke şerê çekdarî 41 salê hat dawîkirin ji aliyê Partiya Karkerê Kurdistan PKK ve. Eva jî keyfxweşiyekî mezin e. Tabî kî şer çima tê kirin? Pêwîstî ji bo yê ku heye ku şer tê kirin yokse ti kes şer naxwaze. Ema şer wateya xwe ya ew ê di xilas kir ket sîrecê sîreca aşîtiyê de. Gavê ku dewlet bên avêt girtkên hefs û zîndana li serî de bên berdan û em bêjin ji bo li rêya zanûgiyê de gavên binê yasayê de em bêjin weke pirsgirêka Kurd bê çareserkirin, gavê wî awayê bêne avêtin, mafê Kurda, kimlika Kurda, zimanê Kurda, perwerda Kurda artix weke ya hemî gelê dinyayê bi resmiyetê de bê cîkirin û bê gav bêne avêtin. Hêviyê me ev in e. Înşela ji vê gavê şûn de jî kar û xebatê ku ji me bêne xwestin weke tevger em hazir in. Lazim e wa gava avêt me li vê dewletê jî gavekê bavêje. Yan va hefçe bide berdan yan gavekê bavêje. Gavekê bavêje gelek baş e. Hey gavekê navêje wela tek tek teref çênabe. Me li vê gavekê bavêje. Genel efûkê bitê tevalên me yên salane li va hefs û zîndana de me li vê wa tişta bide berdan. Tê me li vê serok bê berdan ew jî bê azad bibe. Bê ew jî nêv halqê xwe de. Çi çêbê sileh çêbê xweş e. Tiştik weke silhê weke huzûrê xweş nîne. Hema em vê dizanîne. Kû de dinwe savaş çêbetin em zulmîş bîne selim. Yaşasın barış. Te zonenî. Xweda Teala bike Allah Teala nebike soxta bike gerçek inşallah. Ümîdî ma gerçeke ne soxta ya. Yo dewlet lazim e bêje tu heyî, tu heyî. A heyî, a jî heyî, a jî însan e. Ev di piştî em Türkiye Cumhuriyeti weyî we gotî vatandaş bî, em hemî birê yek bî. Gelek ew feqiya welî ji yanî mû ji hebe. Ezmanê me mesela qanûna Tirkiye de em ê bijî ro Kurd nîne. Mesela ez Kurd ez heyî. Ez nû ji xwe bar kim ez ji qanûnê bar kim. Mîsal. Ev ji neheqiyê mû ve. Mesela ez bîje ez îtiraza xwe bikî înkara xwe bikî ev bîje nîne xwe teala ez dame ez o Kurd dayî ez o heyî mesela. Ti bo eyo min ê mê ji qanûnê ne. Qanûn çimkî şexsa çekiye. Ema Rabbê ji wî ez çekîme. Ti bo yê min gerîn min bê. Ev ji qanûna we de no heyîna min nîne yasax e. An çi ezmanê min çi heyîna min çi tiştê min mesela ev tişt te bivê nebê ev tişt min pişkil insana giran tê. Yanî bila ezmanê me hebe bila insan hemî serbest be insan insan e Kurd be Tirk be ferq nake hemî bê yekî. Çekdanînê û şewitandinê ji ew gotina û pûyê ji mesela em pûyê tiştê ji memnûn bî yanî mesela destek dan wê tiştê ji em pûyê ji kêfxweş bî. Yew fikrê insana gelê değişik hene. Hinek tabî dibêje baş e, hinek bariyê pê natîne, hinek dibêje ev çi ye. Çira hê televizyona Tirkiye mesela tiştek welê bêxe destê mila de nînin. Melime mila jî seyrê dike. Dewlet vê gavê bavêje. Dewlet vê bêje ez ê vî şertî mane vê ji miletê xwe re bêje. Tirk û Kurd îro tevlê do bîn tu zanî. Yanî şêdû nayê qetandin. Yanî dewlet jî divê bêje ez ê vê adimê dik heqê Kurda ev e. Ez vê tiştê el diwa tamam berê de îro xeta ji vî milî çêbî ji vî milî çêbî ev milet pişkê biye niyarê hêdo. Yanî çawa ez bêjim heger ne welê bîro her kes wê seçimê rehet kare bigere. Her kes wê kare nê miletê xwe bigere. Ev e ne wele yanî tam tersine serokê xwe jî got got îşte ew zemanê Torosê filan bêvan rabiye. Welê dibêje ema gelik ew jî adimna bavêje tişna bavêje yanî bêje kî ev e heqê Kurdan e. Ma nev ezmanê hejî ne me da Xwedê da Tirk da Ereb da Kurd da heqekî wiha em jî ezmanê wan bidînê. Ez ê vê ji we re kim, vê kim, vê kim. Heger wê tiştê nebêje, yanî hala ji miletê xwe re netîcegê nabêje, ji miletê Kurd re netîcegê nabêje. Tabî kî her kes jî bibêje. Ne hewce Îsraîl û Emerîka bikevin nêv me de. Piştî ke nêv me de gemîgê Kurd bi, Tirk bi çi bi ser denizê biçe, demê tiştê li wê gemiyê be her kesê zararê bibîne. Bi cem Xwedê me navê ne Tirk bibîne ne Kurd bibîne. Me divê her kes xweşiyê de.